Li vê sermayê binêre, zivistan di rê de ye. Gure guro, qet tê bîra te dem berê wisa hêdî derbas dibû? Tu dixwazî çi bibêjî? Baş e carna min, min dixwast ez wek bavê xwe bihêz û mezin bûma. Hinek li wan dere naye. Ah! Buffalo, ne wisa? Ew ne gav giran e. Gelo qet bala te kişand ew tu carî ecele nake. Oh, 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 oh. Bo, do, Hey! bo, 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 Buffaloyek! Ah, ah, ah. Hey, ew Buffaloyê li wir çi dike? Divê ew tevî naxira xwe be ya ne wisa? Were em ji wî bipirsin. Çi bû? Tu nexweş î? Tiştê ez dixwazim hinek aştî û aramî ye erê. Tu tenê yî. Ka naxira te li ku derê? Wê dehere. Ez naxwazim tu kes min aciz bike. Me tenê xwest em alîkariya te bikin. Ka were gure guro. Ev xorta xatirê alîkariya me nizane. Were em ji ser serê wî herin. Bisekine, xwe vegere. Ez xemgîn im, tiştê qewimî ez nikarîbûm bi naxirê re biçûma. Her wiha ew çûn û niha ez difikirim roja min a dawî li vir e. Roja te yê dawî? Tu dibêjî yanî beriya tu ji bo zivistanê ji vir herî? Na, ez dibêjim yanî roja dawî ya jiyana min. Tu bawer î? Wisa ye. Roja te ya dawî ye? Na, ez ne bawer im. Gelo em ê bibînin ku şevê were û here û tavê dîsa gira germ bike? Ez ne baş hîs dikim ji ber ku me wî tenê hişt. Ew ne di ewlehiyê de ye. Eger gur wî bibînin, ew ê nikaribe xwe biparêze. Zinarê Aram, tu çawa zanî tu gihayî roja xwe ya dawî? Ev teqez pirseke ecêb e ji bo yekî di temenê te de. Baş e, ez jî dest pê dikim kal bibim. Kal? Dema her sibe ji xew hişyar dibî laşê te diêşe? Dema tu gerîkekê li erdê dibînî tu ditirsî? Û gelo dijwar e ji bo te bihîstina bayê pelan diweşîne? Tu karî hîs bikî hestiyê te dicemidin, çermê te tenik dibe, masûlkên te tenik dibin? Tu hîs dikî tu nikarî bêhnê bîsînî? Na, wê gavê roja te ya dawî hê dûr e, gelekî dûr e. Tu rast dibêjî, belkî piştî van ez nekarim. Baş e, tu zanî roj hiltê û diçe ava û esman wisa ye? Demsal dewr û daîmeke bêdawî ye û teyr hêlînê xwe çêdikin di bin siya dewrê de. Weke em tîpiyên xwe çêdikin, jiyan dewr û daîmeke ku bi zarokantiyê dest pê dike û diçe temenê mezin û dîsa vedigere zarokantiyê. Li dawiya jiyana me em hesas in, weke em nûh çêdibin, em weke şaxikekî tenik xesas in. Tu çi dixwazî? Tu dixwazî herî Buffaloyan dîsa bibînî? Ez dixwazim bibînim ku gelo bi rastî roja wî dawîn e an na. Em ê biceribînin û alîkariya wî bikin. Alîkariya bi faleyekî kalî cirnexweş? Ew ji bo çi? Wî ji me tu tişt nexwest. Hey! Weke ew rast dibêje. Roja wî ya dawiyê bû. Tu dibînî? Divê em tenê bisekin yak. Aa! Ez baştir hîs dikim. Ax, hûn her du hîn li vir in. Wisa be qey neyê te bû? Çî min? Doh tu pir nexweş bû û te gotibû ku dibe ku roja te ya dawî be. Bi rastî min got ku ha belê niha tê bîra min. Tu zanî di temenê min de ji bo tiştên bele sebeb mere kare xeman bike. Baş e, dîsa tu karî têkeve nava naxira xwe. Min ji wan re got çiyê derbas bikin. Beriya wir gelekî berfê nagire. Niha ew gelekî ji min dûr ketine. Ji bo min gelekî dereng e. Ha? Nabe, tu karî vê bikî. Em ê alîkariya te bikin. Hey, ma tu gotin ji min re nîne? Ma qey tu nizanî divê te ev ji bo bi falekî kal kiriba? Em ê di rê de hev nas bikin gure guro. Ev lingê pêşîn e. Niha divê em bisekinin ku hêza xwe dîsa top bikin. Ev min di koça xwe ya duyem de nas kir. Ez dibêjim an ji diya siyan de bû. Ax, ez nizanim. Her wiha dûrê giya li ser vê şîn dibin û ji ciyên dinê tevan xweştir e. Tu karî li vê dera jî biçî dê gure guno. Min got yanî eger tu bixwazî. Bi vî awayî em tu carî nagihêjin naxirê. Ax ji bo te ciwanî ye, her tim bê sebr e. Divê tu hîn bibî ji her demê kêfê bigirî û bi rastî ji jiyanê tehmê bigirî. Dema tu ciwan bî, tu tim dixwazî herî ciyên berê tu çûyê. Tehmê ji çi? Ez gihê naxwim, ma ez ne hest bikim. Ez ji dêvla teba ma min ê hinekî baştir bineriya. Tiştê li dora vir ne tenê gihaye. Ax, dirî reşk! Rast e. Divê tu zanibî tê çawa binerî. Ev dirî reşkana gelekî xweş in, gelekî. Teqez naxir ji vî alî hatiye. Heh gur! Ah! Ez herim bi wan re biaxivim. Ew neyarên me yên herî xirab in. Û yê hespikan jî. Çare nîne. Ev teqez roja min a dawiyê ye. Na, eger em herin nav daran? Ax ji bo çi? Eger dema min hatibe hatiye. Ê zing li wir in, em karin agirekî vêxin. Ev ê wan bitirsîne. Gelekî dereng e. Min tu carî nikaribû. Ez dibêjim belkî ez gelekî gihê bixwim. De were, tu karî vê bikî. Tu yê li ser xwe yî û xurt î. He? Xebera te ye. Ev agir gelekî dirêj dewam dike. Ev dema min qedand, roja min î dawiyê hat. Bi ya min jî belkî li vir be. Ya karê bilezîne. Em herin wir, niha gelekî çêtir e. He? Ya karî dema te hatiye. Ya karî, ya karî. Gur! Ah! Ah! Riyek dinê heye mirov here wir? Ez tim di vê riyê de diçûm. Niha gelekî dereng e. Ji bo ez riya xwe biguherînim. Divê em bileztir herin. Ez gelekî kal im. Divê ez bisekinim. Tu karî vê bikî? Hinekî alîkariya min bike gure bro. Bêtir def de. Tu karî vê bikî? Belê hinekî dinê. Ax na, gur hê jî li dû me ne ya karî. vî alî de. Min got qey lîstikek hê ez ciwan bûm em dilîzin. De em herin. Her wiha ne roja te ya dawîn e. Texmîna min ne ya dawîn bû. Nayê bîra min berê ez eqasî baş bûm. Ez hêvîdar im roja min a dawiyê hê gelekî dûr e. Spas dikim. Tu zanî gure guro, ez tim zanim ku her roj dibe ku roja te ya dawîn be. Lê niha ez zanim ku her roj ji bo mirov bijî rojek xweş e.